Şanderê taybet yê Neteweyên Yekgirtî ji bo Sûriyê Stîvan de Mistura ji bo gotûbêjkirina hevdîtinên Cinêfê gehiştiye paytexta Sûriyê Şamê. Di seredana xwe de bi mebesta dîtina çareyeke siyasî, Stîvan de Mistura dê babetên hevdîtinên xwe yên Cinêfê li gel aliyên krîza Sûrî gotûbêj bike. Wezîrê Derve yê rejîma Sûrî Welîd El Muellim pêşwaziya de Mistura kir. Ji aliyê xwe ve jî nûnerê navdewletî nerînên xwe jê re pêşkêş kirin. Tê pêşbînîkirin ku dîtineke de Mistura li gel Beşar El Esed jî hebe, ji bo heman babetan li gel wî gotûbêj bike. Biryara nûnerê navdewletî di sê rojan de berpirsên desthilata Sûriyê bibîne, ji bo ku nerînên wan derbarê hevdîtinên rawîşkarî yên Cinêfê nas bike. Di heman babetê de tê pêşbînîkirin ku nûnerê navdewletî bêhtir ji 40 şandeyên rêxistinên Sûrî yên siyasî, leşkerî û sivîl bibîne. Hevdîtinên Cinêfê destpêka gulana sala 2015 pêk hatin û biryar e tîrmeha sala 2015 de carek din werin lidarxistin. Di daxuyaniyekê de de Mistura nîşan bi wê yekê da ku dê nerîna xwe bigihîne berpirsên Sûriyê ku nabe bi zor û tundiyê çareyek were sepandin. Lê belê pêwîstiyeke mezin bi çareyeke siyasî ya giştgir heye. Nûnerê navdewletî dê li gel berpirsên Sûriyê behsa mijara parastina sivîlan bike û nerazîbûna xwe derbarê bikaranîna bermîlên teqîner ji wan re eşkere bike. Ji pêncê gulana sala 2015 ve li Cinêfê dûrî rûmalkirina ragihandinê, de Mistura dîtinên rawîşkarî pêk tîne. Her ew li ser xala çareya siyasî rişde. Ev çareya ku rêkeftin li ser dibe, bi wateya ku çareya leşkerî nikare encameke baş bi dest bêxe. Tevgera de Mistura dikeve çarçoveya hewldanên wî ji bo qezençkirina serkeftina Kongreyê Cinêfa Sisiyan, ji bo bidawîanîna krîza Sûriyê ya ku ketiye sala xwe ya pêncem de û her ew aloztir dibe. Destpêşxeriya de Mistura derbarê hevdîtinên rawîşkarî ketiye holê, piştî ku destpêşxeriya wî ya rawestandina şer û agirbestê li Helebê şikestin dît. Êdî ji encama şikestina meydanî, nûnerê navdewletî berê xwe da erkê dîplomatîk, bê armanca qezençkirina serkeftinê di vê dozeya aloz de.